Dem baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî hûn tev di baş bên. Navê mamoste Nazdar e. Em ê îro dest bi waneke nû bikin. Navê waneya me jî kê ji bo jiyana bi ewle pîvanên trafîkê pêk tînin. Sergoteya wana me jî kê va li ser deb me nivîsandî. Ji xwe zarokên hêja û delal em dizanin pîvan çi ne ne? Em li gorî jiyana xwe em pîvanê xwe tînin bi dest xwe dixin. Dema ku pîvan tune be ji xwe her kes wê çita ji cem xwe wê bike. Her çi dikeve serî wî de wê çita serê xwe bike. Wê bin wê tiştin bin guhê hev kevin. Tişteke sererast çê nabe. Li vê de ji bo çûn û hatineke bi ewle, bêxeter, bi aramî bibe Hinek pîvanên trafîkê jî cem me hene. Em ji wan re çi dibêjin? Em dibêjin pîvanên trafîkê. Trafîk çi yê kî dizanê? Trafîk ew mirovên ku li ser rê disekinin, tirimbêlan dirawestînin û mirovan rawestînin, wa derbasî rê dikin ji bo jiyana wa metirsî ser tune bê. Ji xwe vê de wek ku em dizanin em li gorî van pîvanan tev digerin. Li gorî pîvanê trafîkê em tev digerin. Eger bi wî rengî tev negerin wê çi çêbê? Eger li gorî van pîvanê trafîkê em tev negerin wê çi çêbê? Dê pirsgirêk wê derkevin. Wê metirsî jî ser jiyana me wê çêbê. Wilo jiyana me di metirsiyekê de bê. Wê tevlîhevî çêbê. Ne zarokên hêja û delal. Di vê dê dibe em çi bikin? Em li gorî van pîvanan tev bigerin. Ji xwe li vê dê yê ku trafîka bajêr sererast ke kî ne? Kî dizanê? Asayîş in. Asayîş pîvanê trafîkê li bajêr dimeşînin. Li vê dê di nava asayîşa de çi heye? Endamên trafîkê jî hene. Herêk bi karê xwe radibe. Li vê dê dema ku ez diçim dibistanê ne ez rê qut dikim. Dema ku ev rê min qut kir ez herim rexê dî dibe ez çawa bim? Dibe ez baldar bim. Ez haş xwe hebim di qutkirina rê de ne. Li vê dê dibêje ji bo vê yekê ez pir baldar im ne zarokên hêja û delal. Cihê ku şewqên trafîkê lê hebin dibe li gorî wan tev bigerim. Cihê ku şewqê trafîkê lê hebe dibe ez li gorî van şewqan, van pîvanan tev bigerim. Ji xwe li wan şewqan em dinêrin. Ka ji xwe li binerên şewqê me yê trafîkê van e. Hûn dibînin ji sê rengan pêk tê. Rengê sor, Rengê zer cem me tune em ev reng nekiriye ne û ne cem xwe zer bikin. Û rengê kesk em ê niha nas bikin rengê sor ji bo çi ye û rengê zer ji bo çi ye û yê kesk ji bo çi ye. Em ê niha li ser debjikê wan xal bi xal binivîsin. Rengê sor li vê demê deynin rengê sor ji bo çi ye? Kî zanê ji bo çi rengê sor û rengê zer? Û rengê kesk. Kî dizanê? Em ên wan hev hevdûrê nas bikin ev reng, ev şewq ji bo çi ne? Ji xwe her şewqek nîşanekê didê me ne? Her şewqekê karek wî heye, pîvana wê heye. Em ê li gorî van pîvanan, li gorî van şewqê trafîkê dibe em tev bigerin. Ji xwe li vê dê rengê sor Li çi diyar dike? Rengê sor diyar dike ku xeter e. Dibe di rengê sor de mirov bisekine wê tirimbêl bimeşin. Ne? Di rengê sor de tirimbêl dimeşin. Dibe mirov bisekine. Mirov bisekine. Bisekine û raweste. Û raweste. Li vê dê di rengê sor de zarokên hêja û delal ma tirsî heye. Tirs heye. Çênabê em rê qut bikin ne? Çima çênabê? Ji ber ku tirimbêl di rengê sor de diçin û tên. Dibe em baldar bin em haş xwe hebin. Em werin rengê zer. Ka rengê zer ji bo çi ye? Rengê zer çi diyar e? Çi pîvanê didê me rengê zer? Rengê zer dibêje inu bila mirov xwe amade bike. Mirov xwe amade bike. Em ên hal vir binivîsin. Mirov xwe amade dike ne? Xwe çi re amade dike? Ji bo qutkirina rê. Xwe amade dike. Xwe amade dike ji çi re? Ji qutkirina rê re. Em ên ha werin rengê kesk. Ka ji xwe li me re rengê çawa ye? Rengê kes çi diyarê dê me? Çi pîvanê dê me? Dibe em çi bikin? Rengê kesk wê tirimbêl bisekinê û mirov rê qut bike. Li vê dê mirov çi dike? Mirov dimeşe, rê qut dike. Mirov dimeşe. Dimeşe yanî wê rê qut bike ne? Wê rê qut bike. Ji bo herê rexê dî bê tirs û bê tiştek. Ev li vê dê em ê li gorî şewqên trafîkê em ê tev bigerin. Lê cihên jê hene şewqên trafîkê lê tune ne. Em ê çi bikin? Li vê dê cihê ku şewq lê nebin trafîk hene. Ne? Wê trafîk li ser rê bisekinê bi destê xwe wê tirmbêlan rawestînê Û bi destê xwe yê din jî kê wê bêje mirovan, Kerem bik her derbas bi rê qut bik. Na! Li vê dê me nas kir dema ku trafîk û şewqên trafîkê hebe em ê li gorî şewqên trafîkê tev bigerin ji bo jiyana me nekeve metirsiyê di. Lê dema ku şewqê trafîkê tune be em ê li gorî çi tev bigerin? Em ê li gorî trafîkan tev bigerin. Ji xwe trafîk li ser rê disekinin na? Ew ê bêjin ma, bêjin tirimbêlan rawestin, wê tirimbêl rawestin mirov hingî dikare rê qut bike herê rexê dî. Ji xwe li vê dê me nas kir ku ino şewq hebe em ê li gorî şewqê tev bigerin, şewq jî tune bê em ê li gorî asayîşên tev bigerin. Li vê dê cihê ku ne endam lê hebe, ne endamê trafîkê lê hebe û ne şewqên trafîkê hebin. Em ê çi bikin? Meyzênin. Ne şewq hebe û ne trafîk wê hebe. Em ê çi bikin? Em ê destpêkê li aliyê xwe çapê mê binerin. Li ser rê. Piştre em ê werin aliyê xwe yê rastê, rexê rastê em ê li tirimbêla binerin. Careke din jî em ê li aliyê çapê binerin ji ber tirimbêl aliyê çapê tên ne? Dibe hayê me ji me hebê, hayê me ji tirimbêla hebê, hayê me ji riya me hebê. Dema me dît tu tirimbêl tune ne, rê vala ye, hingî em dikarin rê qut bikin û em derbasî rexê dijî bibin bi baldarî. Ne zarokên hêja û delal, dibe em ha ji xwe hebên û em li xwe guhdar bikin. Li vê dê wextê me rê qut kir ne em çû rexê dî. Dema rê vala ye dibê em bilezênin em rê qut bikin. Lê em ne bazdin, em baz nedin dema me rê qut kirî ne. Ji bo em nekevin erdê, gê me neêşê, serê me wê bêşê, xwîn jê werê ne. Dema her du rexê rê vala bin, bilez ez ê rê qut bikim. Ji xwe em tu caran Em tu caran ser riya tirbêlan nameşin ne? Ji bo jiyana me di metirsiyê de nemînê û em saxlem bin, aram bin, em bi ewlew bin, ne di xeterê de bin, dibe em çi bikin? Em li ser riya tirbêlan nemeşin. Ne? Em li ser riya tirbêlan nemeşin û an jî nelîzin. Lîstokên me gelek hene, çênabe em wan lîstokê xwe li ser riya tirbêlan bilîzin. Ya dî tirimbêlên ku rawestiya bin dibe em li pêşiya wan tirimbêlan nesekinin û jî û nemeşin yan jî nelîzin. Li vê de dema tirimbêlek rawestiyaye ne ka guhdar kin ev tirimbêl em ê bêjin rawestiyayî li vê dê dibe hay me ji me hebê ku em van tirimbêlan pêşiya wan nesekinin. Ne, ji ber belkî bimeşê, go meşiya em pêşiya wê ne, wê pêl meke û hayê me jî ji me tune ye. Dibe em baldar bin zarokên hêja û delal. Ji xwe tirimbêla min nexweş ke, hûn zanin her yek tirimbêlekê ji xwe re çêke li ser xêzekê, wê bi wer derkeve. Li vê dê ev tirimbêl dema rawestiyayî ne, li vê dê rawestiya ev tirimbêl. Rawestiyayê ne? Çênabê zarok li vê dê bisekinî. Çêdibê çênabê, çênabê ev şaş e. Tirimbê rawestiyayê. Çênabê ez li vê dê bileyzim ne? Çênabê. Ji ber dema ku tirimbêl meşiya li vê dê wê pêl mike jiyana xwe ji dest bide yan jî kê wê serê min xwîn were. Yan wê lingê min bişkên, destê min bişkên ve ez ha ji xwe hebim. Ji xwe li vê dê ya dijî kê dema tirimbêl meşiya em xwe bi dawiya tirimbêlê ve nekin. Ha li vê dê ne? Ez dibêjim ha li vê dê zarokek heye. Li vê dema ku ev tirimbêl meşiya ev zarok wê ê çikê û ê destê xwe avêje tirimbêlê. Xwe bi tirimbêlê bi dalqînê. Şaş e rast e. Ev şaş e. Li vê dê wê jiyana me bikeve metirsiyê de. Dema tirbêl meşiya em ê pêr tirbêlê biherin. Wê li vê dê zikê me, pişta me, serê me hemû birîndar bibe û belkî jî em jiyana xwe ji dest bidin. Ji ber vê yekê divê em li van tiştan baldar bin ne. Temam em ê niha li vê dê rêvegereke kurtasî me çêbikin ka trafîk ji bo çi ye? Ev pîvan ji bo çi me danîne? Pîvan me danîne ji bo jiyana me hêsan bibe û metirsî çênebe û ji bo ku her kes tiştekî serê xwe jî neke ne. Li vê dê me nas kir ku şewqa trafîkê sê reng in ne, rengê sor, rengê zer û rengê kesk. Me li vê dê got rengê sor ji bo çi ye? Kî dizanê? Rengê sor ji bo ku mirov bisekine û raweste. Ji ber tirimbêl di rê de diçin û tên. Rengê zer ji bo çi bû zarokên hêja û delal? Rengê zer mirov xwe amade dike. Xwe ji çi re amade dike? Xwe ji derbasbûna rê re amade dike. Rengê kesk ji bo çi bû? Tê bîra me çi got rengê kesk ne? Rengê kesk mirov dimeşe û rê qut dike rixê dî ji ber di rengê kesk de tirimbêl sekinin ne û di rengê sor de tirimbêl dimeşin. Dibê em li van şewqan baldar bin. Ji xwe me got cihê ku şewq lê nebê wê çi lê hebê? Wê trafîk lê hebê. Em ê li gorî wî trafîkî Em ê tev bigerin. Çawa? Li vê dê dema ku tirimbêl dimeşin, şewq tune ne ne? Li vê dê yê trafîkê wan tirimbêlan disekinînê û dibêje mirovan riya xwe derbas kin. Cihekî dî jî heye dema ne şewq hebe û ne trafîk hebe. Em ê çi bikin? Tê bîra kî? Wê kî ji min re bêje? Li vê dê me got em ê reqê xwe yê çapê binêrin. Piştî me reqê xwe yê rastê jî binerin. Careke din me reqê çapê binerin, me dît rê vala yê tu tirimbêl tune ne, em ê bi lez riya xwe qut kin. Bi lez ha, ne em bazdin. Çê nabê em bazdin, ne? Ji xwe pêwist e ku em rê qut bikin yan em baldar bin ji bo seyara. Destpêkê em pêşiya tirimbêlan nesekinin. Tirimbêla rawestî em pêşiya wê nasekinin, ne? Ya di dua em xwe bi dawiya tirimbêlê jî venekin. Dema ew tirimbêl meşiya, manê wilo yê xeterî bê ser me, em ê jiyana xwe ji dest bidin. Li vê dê ne? Û ji xwe li vê dê em li ser riya tirimbêlan jî nalîzin. Me nas kir gelek lîstokê me hene, li ser riya tirimbêlan jî em nalîzin. Li vê dê ji xwe wana me bi dawî bû, em ê niha pirsê xwe çareser bikin. Pirsê me yê nerxandinê çend pirs in? Pênc pirs in. Em ê niha wan pirsan çareser bikin. Bes destpêkê em ê depê xwe jêbir bikin ji bo em bikarîbin pirse û bersiva em çareser bikin. Li vê de zarokên hêja û delal pirsa me ya yekem çi dibêje? Pirsa me yekem dibêje weke komê bi hevalên xwe re Pişbirkekê xwendinê bilîzin. Ev li vê dê hûn û hevalê xwe li dibistanê hûn ê xwe kin kom, hûn ê pêşbirkan çêkin û bilîzin. Em vê pirsê dibe ev bersiva wê di refê de were çareserkirin. Tamam, em herin pirsa xwe ya duyêm. Pirsa me duyem çi dibêje? Du pîvanên dibistana xwe binivîsin. Destpêkê em ê pirsa xwe li ser dep binivîsin, dûra me bên bersivê. Me got pirs dibê çi? Du pîvanên du pîvanên dibistana xwe binivîsin. Kî ji mir du pîvana bêjê? Tamam ke herêk ji we du pîvana li ser pirtûka xwe deynî. Ez ê niha du pîvana ez ê binivîsim. Li vê dê di dema xwe de hatina dibistanê ne? Di dema xwe de hatina dibistanê. Li vê dê pîvan jî divê ne? Ya di dua. Em ya dua çi deynin? Paqijka paqijkirina ref û dibistana xwe. Paqijkirina ref û dibistana. Dibistanê. Ev her du pîvanê dibistana me ne. Em werin pirsa xwe sêyem çi dibêje? Herî zêde hûn ji kîjan lîstokê hez dikin? Destpêkê li ser depmê pirsa xwe deynin. Me got pirsa me çi dibêje? Herî zêde herî zêde. Herî zêde hûn ji kîjan ji kîjan lîstokê hez dikin? Ji xwe hûn ê bersiva xwe bidin. Her yek ji we ji çi hez dike, çi lîstokê hez dike wê bersivê deynê. Ê min ez goka piyan hez dikim. Ez ê li vir deynim goka piyan. Na, em herin pirsa xwe çare. Pirsa me çara çi dibêjî? Hûn kîjan lîstokê bi hevalên xwe re dilîzin? Mê pirsa xwe deynin. Hûn kîjan lîstokê bi hevalê xwe re dilîzin? Xwe re dilîzin. Hûn çi dilîzin bi hevalê xwe re? Kî bersivê bidê me? Ê min bi hevalê xwe re çi dilîzim? Lîstka veşartokê. Ez ê niha bersiva xwe deynim veşartok. Veşartokê hevalê xwe re dilîzim. Em herin pirsa xwe ya pênca. Kengî tu rê dibirî? Yanî kengî tu rê qut dikê? Dema got seyare hebên. Bê pirsa xwe pênca binivîsin. Kengî tu rê dibirî? Dibirî yanî kengî riya xwe qut dike, diçe rexê dî. Kengî min hat waneya xwe li şîrove kir, tê bîra kî? Li vê dê dema tirumbêl tune bin û rê vala bê. Em ê deynin dema tirumbêl tune bin. Dema tirumbêl tune be, em ê riya xwe qut kin û derbasî rexê dî bibin. Ez bi hêvîm ev wana me gihişt we û cem û hêsan bê. Li vê dê waneya me jî bi dawî bû. Hûn bimînin di kêf û xweşiyê de heta waneke din.